Li gundên Qoser û Dêrika Mêrdînê û gundên li ser riya Wêranşarê û Serê Kaniya Ruhayê li ser bi sedan gundan kareba hate qutkirin. Ji ber ku kareba tune ye, gundî nikarin bi sedan hezar donim erdên xwe av bidin. Mihemed Seîd Qiliçaslan jî yek ji cotkarên gundê Evdilîmama Qoserê ye. Wî zanîngeh qedandiye lê mamostetî nekiriye û cotkarî tercîh kiriye. Ew dibêje qutkirina karebayê biryareke siyasî ye. Ev dewleta me li ser vî miletî di vê bîrê bisekinîne, vê ceylanê ne di vê bîrê, vî miletî ez te birçî dihêlim dibêje. Tu tê ji mir serî dîne ez bêm çi tê bi an bibike dibêje. Mesele ev e. Di vî wextî de heta deh roja de ev genim nê avdan, nê avkirin, ev genim heta deh roja wê gişê eş bibe. Gundiyên Evdilîmamê jî weke hemû cotkaran li hemberî qutkirina karebayê yanî ceyranê bi gazinc in. Gundî dibêjin ew kurd in û ji ber kurdbûna xwe kareba li ser wan hatiye qutkirin. Gelê ra me ev erd e. Wexta ev erd jî bê av bimîne zaten em ê em ê birçî bimîne, em ê wê bibe xela. Baran tund neyî û zad eş bibe wê biherin mala. Da rojê nê avdan ve wê eş bibe bê avêtin û herin. Mewsim mewsim namînî tu jî namînî. Dibê em ê milkê we bi zorê ji we bistîn û ji wî welatî herin. Bawer bikin ne bi ceyranê û ne tu tiştekî dinê jî. Her der ew vala bikin jî em warê xwe, malê xwe, erdê xwe, rez û sikak û kolanê xwe em bernadin. Kareba li Tirkiyeyê ne di destê dewletê de, di destê şîrketeke taybet de ye. Lê cotkar di wê baweriyê de ne ku ev polîtîkayeke dewletê ye. Ger dewlet mudaxaleyê vê rewşê neke dê zadê wan hişk bibe û ew ê jî li hemberî vê yekê bêdeng nemînin. Tenê li vî gundî 12,000 donim erd heye û li ser genim tê ajotin. Eger kareba tune be, bîra avê naxebite û av ji bîrê dernekeve wê çaxê wê genim hemû hişk bibe. Maşallah de kak. Rûdaw, Qoser.